Belê temaşevanên hêja ketina xwarê a helîkoptera li Duhokê ketî. Emîd Rûkin Merwan Ebid Mizîrî şarezayî serbazî ji Duhokê mêvanê min e. Silav û rêz birêz Emîd. Destpêkê de dixwazim bizanibim niha helîkopterek ketiye. Encûmena Asayîşê dibêje ku yek helîkopter ketiye. HSD dibêjî du helîkopter keftine. Yanî di warê serbazî de gelo mirov agahdariyan nikarê werbigire birêz Emîd ku helîkopterek ketiye yan du helîkopter ketine bûyereke wisa tarî. Nirxandina te li ser wê bûyerê bikir. Zor spas bo mêvandariya hewe sebaret ketina vê teyarê li minteqa Çemankê li gundê Bêrkiyat ev e hedeseka geleka mezin e. Di wextekê gelekê yê giring de em û hikûmeta Iraqê digihiştine îtîfaqiyatê di baş berê yanî ev ketina vê teyarê bê muwafqa hikûmeta herêmê ku firiye cihetekê Di nav hikmeta herêmê de û ji derveyî hikmeta herêmê va kara bike deve karekê gelekê mezin e û ne yasa ye û her wisa bi karînana çekî ye dijî yasayê. Û ev rike beyana serokê hikmetê zor berûz Mesrûr Barzanî bo sefareta û diplomasya bi minasebeta Newrozê ya ron û wadeh e. Me'lûmat pê zanîn hêjta bi kamilî nehatine wergirtin. Ev ku hikmeta herêmê ya elan kirî yek teyara ketî du teyare bûn. Êk ya çûy nema li sinorê herêmê, êk jî ya keftî û 8-9 term li ber destê hikmeta herêmê ne, ew jî pkk HSD ya elan kirî ku ev terme yê me ne, êk ji wa şervan e kurê xwişka Mezlûm Kobanî. Her wisa hikmeta herêmê nehatiye agadarkirin bi firoka yanî bilindkirina vê teyarê. Û ev teyare bo bo zanîna xelkî, ev e ev helîkoptere hikmeta Fransa da dana dabûne êketiyê sala 2015 ku bêne bikarînan dijî DAIŞ. Her wisa pkk û yanî ya elan kirî ku ev e bi karekî bûn dijî dijî DAIŞ. Çi DAIŞ li minteqa Çemankê û gundê Bêrkiya nînin. Yanî ev e karekî gelekî neyê neyê baş û dirist e. Ji va hêza ve hate kirin dijî hikmeta Herêma Kurdistanê û dijî hikmeta Iraqê bi giştî. Kekê Merwan niha gelo mimkun e ev helîkopter li ser xaka Herêma Kurdistanê difirin? Çawa hikûmeta Herêma Kurdistanê, aliyên pêwendîdarên Herêma Kurdistanê li ser firîna va helîkopteran nayên agahdarkirin? Tu çawa dinirxînî? Temam zor dirist e eve eva ew cihetê teyare bilind kirî HSD ye û taban êketiye jî eva hikmeta herêmê nehatiye agadarkirin. Her wisa vêt hikmeta Iraqê yarmetiya hikmeta Herêma Kurdistanê bidet hindek menzûme ne radar in û ku va teyara keşif kin eve menzûmê dixwaz bêjnê menzûme ne Ku bêne keşifkirin ku di çawa teyare firin ka ev teyareyê dikê ne, çawa ye ev e karekê mezin e lazim e bête kirin hikmeta Iraqê harî kariya hikmeta herêmê biket, menzomê tiradara bidanî da eva keşif ket ka ev e çi cîhetek e, cîhetekê heval e yan cîhetekê dijmin e, axa Iraqê bi giştî û axa Herêma Kurdistanê taybet bi kar tînît bo hindek karêt dijî yasayê. Kekê Merwan her wiha nuha aliyekî ku di nav hikûmeta Herêma Kurdistanê de ye. Ev helîkopter radestî wan hatine kirin, ew ji aliyên xwe ve va helîkoptera radestî aliyekî din dikin, bêyî ku agahdariyê derbarê vê yekê de bidin hikûmeta Herêma Kurdistanê, bidin aliyên pêwendîdar, yanî ev karê ku vî alî li Silêmaniyê kirî, yanî nirxandina te li ser wê bike. Ev kare nahate cihê qebîlkirin û ev kare ev kare derve yasaya dewletê û yasaya herêmê û yasaya Iraqê. Ev e hemî yasa têt perînît, hemî yasayê leşkerî û yêt qanûnê dewletî têt perînît ku ev ev bilindkirina va tera ji derve yasaye û têne bikarînan bo hindek karêt neyê dirist. Teb'an lazim e ew îtîrafê bikin ka ev e çi kar bû dayên ken Herêma Kurdistanê û taybet minteqa Çemankê çi çi DAIŞ'ê di vêrê nînin ew bên firoka bilind kin li deverekê ya Iraqê bi giştî û ya Herêma Kurdistanê taybet. Eve hindek karê neyêt baş in ji derve yasayê ne. Her wisa hikmeta Iraqê û Perlemanê Iraqê li gel yê Kurdistanê yasayeka derê xistî piştevaniya Tehalufa Dewlî ku çek bête hesirkirin dest têt hikmetê de. Hikmeta Herêma Kurdistanê û hikmeta Iraqê. Ev milîşya eve tête bikarînan yanî çekê destêt milîşya de yanî teyare jî çi ya medenî bît çi ya eskerî bît eve mirovêt leşker tê de bûn. Her wisa cilkêt PKKê di ber wa de bûn û teyare bilind kirî eve ji derve yasaye û karekî gelekî xerab e dijî hikmeta herêmê û dijî hikmeta Iraqê. Eve lazim e yasa yanî Lijneyeka vekolînê bête pêkînan sebaret bilindkirina va teyara ku hikmeta Herêma Kurdistanê agadar nîne ji vî karî û ew ê ev kare girî lazim e bête sizadan dîf yasa hikmeta herêmê û yasa Iraqê. Da dubare nebin, da kesî dî heqî nedete xwe. Herosa yanî me guman heye ku ev ev cihetê ev teyare bê Çêdbît milîşyatê Esayib Ehl el Heq jî ewa jî destê li gel hey ku ev minteqe têne bikarînan Herêma Kurdistanê devereke aram e evê deverê têk biden ştî em bêjinê dijminê di nav xwe ev e karekê gerekî xirab e lazim e hemî hikmeta Herêma Kurdistanê û hikmeta Iraqê bête ser xet eva kiryarê xirab Diyar kin bo xelkî ka kî li pişt e eva eva karê xirab ket bêne diyarkirin bo raya giştî. Kekê Mervan, bêguman gelek pirsiyar derdora vê bûyerê de hene. Niha daxuyaniya Hêzên Sûriyeyê Demokratîk heye. Dibêje ku neh çekdarê me di nav du firokeyan de bûne. Ew ji bonî rahênanê çûne Silêmaniyê. Niha pirsek derdikeve holê, gelo Rojavayê Kurdistanê ji bo HSD ne cihekî ewletir e ji bo rahênanê çima Şervanên xwe gerek rê bike Silêmaniyê, li Silêmaniyê ku xaka Herêma Kurdistanê ye, li wê derê rahênanan bikin, yanî vê pirsyarê tu çawa dinirxînî? Ev e kareke wekî min bo cenabê te diyar kirî dijî hikmeta Herêma Kurdistanê û dijî hikmeta Iraqê. Ev e qeweteke ji dervey Iraqê. Ev e destûrê Iraqê yê tê de hatiye diyarkirin naçî bît axa Iraqê bi giştî û axa Herêma Kurdistanê bête bikarînan bo hêzeka ji dervey hikmeta Iraqê. Ev e karekê neyê baş e û çi yanî ser çi esas eva heq daye xwe ku qeweteka ji dervey Iraqê ji dervey Herêma Kurdistanê bên Bi şevê heke taban ev teyare jî neketiba çîdiba gelek şûrêt xirabtir. Bi şevê ev helîkoptere bêne firandin li menteqeyekê û ew heqî bidene xwe ev e heke hêzeka nav Herêma Kurdistanê û Iraqê ev rêye nedaba pkk ev kare nedihate kirin. Her wisa ne hikmeta Iraqê ne ya Herêma Kurdistanê ne tehaluf li gel vî karî ne ku axa Iraqê bête bikarînan taybet ji hêzekê derveyî hikmeta Iraqê û Herêma Kurdistanê. Ev e karekê gelekî şermizar e, gelekî xelet e. Lazim e bi dîmayîk pê bête dan. Her wisa ket navê firokê du firoke bûn. Êka çûye cihekê neyê diyar em nizanîn. Hêjta nehatiye elan kirin ka kiriye. Êk jî ya keftî. Û teben ev cihet piştî sê roja şinîka elan kirî ku ji layê HSD ve ku ev e qewetê me ne. Her wisa Silêmanî çi heq da xwe ji derveyî hikmeta Herêm û Iraqê qeweteka ya HSD ku tabi'ê dewleta Sûriyeyê bênît axa Kurdistanê û Iraqê bi kar bînît bo karekî wisa. Ev e karekî derve yasayê hemî yasayê herêmê û nîvdewletî. Kekê Merwan her wiha di yanî dîdevan û ê ku dîdevanê bûyerê ne şahid xalê bûyerê ne jî destnîşan kirin hîn roja yekem Li ser ekrana Kurdistan 24 jî anî ziman ku mûşek û çekên giran jî di nav wê helîkopterê de hebûne ya ku keftiye. Yanê di warê serbazî de dixwazim ji te bipirsim yanê ger beşek xelk di nav firokeyekê de ji Rojavayê Kurdistanê diçine Silêmaniyê ev çekên giran, mûşek di nav vê helîkopterê de Bi çi mebestê li gora baweriya te hatine bicihkirin? Zor berêz ev taban heke ev helîkoptere nekevba ew dibêjin ya çûye meşq û rahênanê. Taban helîkopter ya keftî heta nû ke neya diyar e ka ketina wê. Yanî karekê çawa ev teyare ketiye? Piştî teyare keftî jî yê hatiye yani yê hatiye peqandin ya diyar e ku çekekê tê de bûy ev çeke yanî bo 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 muhîmekê ye ka ev muhîme ev ev e da dijî kê bikarînin dijî hikmeta herêmê dijî Iraqê da dijî kê înin ev e veguhastina çekî helîkopterê moşek û ewdî di nav vê helîkopterê ev e karekê gelekî şermizar e. Û heke qewetek bê tişte meşqê dê çi çekê giran û û mezin gel xwe nayînît û bikete nav helîkopterekê de bi şevê di sinorê dewletekê re derbas bît û bê agahdarkirina kesê. Yanî ev e ekîd ev e bo bo muhîmeyeka yanî ya xirab ya çi dijî hikmeta Herêma Kurdistanê an ew cîhe lazim e diyar ket ka da evê evî karî dijî kê bikarînin rastî û heke teyare neketiba aya ve berî noke çend cara ev kare wê wisa hatiye kirin. Û axa Kurdistanê bêyî muwafqeta hikmeta Herêma Kurdistanê bi kar înaye ku va kara bikin. Ev e karekî gelekî neyê dirist e. Her hosa lazim e lijneyek bête ya vekolînê bête bi kar înan ku diyar ket heqîqeta vî babetî ka çi tişt e. Kekê Merwan pirsa xwe yê dawî dikim yanî erkê kîjan alî ye ê ku ev helîkopter teslîmî vê rêxistinê kirî û di vê derbarê de raya giştî jî agahdar nake. Raya giştî gelek pirsên wên hene lê bersiva wernagire. Erkê kîjan aliyê ye ku bersiva van pirsên raya giştî bidê ku bûyereke wisa tarî li ser xaka Herêma Kurdistanê li Duhokê rû da. Rastî ev e erkê Yeketî Nîştîmanê Kurdistan e bêt bersiva vê pisyarê bidet çi heq daye xwe ku helîkopterê hikmetê ya Herêma Kurdistanê ku dewletê wekî Fransa ev çeke daye hikmeta Herêma Kurdistanê ku bi kar bînin dijî pkk dijî DAIŞê îrhabî ew vî heqî bidene xwe bên Qeweteka derveyî hikmeta Iraqê û hikmeta Herêma Kurdistanê çekdara bên pê vebiguhêzin ev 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 pisyara lizimeş Yeketî Nîştîmanî bête Kurdistan bête kirin ew bersiva vê pisyarê biden û bo xelkî diyar kin ser çi esas eva heq daye xwe ku bînin milîşyatê di HSD li welatekî dî bînin ser axa Kurdistanê re bi kar bînin. Ev e bersivaya her wisa zor berêz Mesrûr Barzanî Serokê Hikmeta Kurdistanê daxwaza wa kiriye bêne kombîna Meclis Wizera de bizivirine ser erkê xwe û va kêşa hemiya çareser kin nav Hikmeta Herêma Kurdistanê. Gelek spasiya te dikim kekeyê Emîd Rukin Mervan Ebid Mizîrî şirovekarê serbazî ji Duhokê li gel me.